Di navbera derî û dilê xwe de mam, li aliyekî tu, li aliyekî derî. Ne destê min ji derî dibû, ne jî ji destên te. Min çem payîzên sar germ kirin ji bo tiliyên te. Ne derî dev ji min berdida û ne ez ji te. Di navbera du bendiya êşan de mam, bê demên de mam bu qeder. Pergengaha dilê min de bi dawî nebû roj û şevên bê te. Niha ji berê mayînên êşê xwe didim kuştin, da ku destê min bikêjin te. Bê sînor bû sînorê êşa dilê te, li wir parçeyek ji te digerim, da ku dilê xwe pî nebikim. Li ber derî bûm û ez evîn bûm, li ber te sekinî bûm. De bêje ji çi ditirsî, de bêje ji çi ditirsî.